Îro jî em ê behsa vîza Kurdistanê bikin ji bo pasaportên Sûrî. Hûn dizanin êdî ji Sûrî welatên din kesek nikare bi pasaporta Sûrî were Kurdistanê. Ji xeynî Ewropa, Kanada û Amerîka yanî ew pasaportên Sûrî li wan welatan ku îqama wan welatan li ser e ew dikarin vîze bistînin. Lê weke nimûne tu nikarî bi pasaporta Sûrî ji Îmaratê werî vir yan ji Siûdiyê werî vir vîze nadin. Yanî Şam, Heleb, Latiqiyê wan deran êdî vîze tune. Ji ber wê biryarê gelek Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê bêçare mane. Nizanin çi bikin. Gelekan li konsulxaneyan li vê derê li Hewlêrê hevdîtinên wan yên lemiş şemil hene nikarin werin. Gelekan bilêt kirîne ji bo ku werin di ser vê Hewlêrê re derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin biçin malbatên xwe bibînin ew jî nikarin werin. Gelek hene li vir zewicîne wê hevjînên xwe bînin ji Rojavayê Kurdistanê ew jî nikarin bînin. Emmar Hebîb yek ji wan e xelkê Şamê ev saleke li Hewlêrê dimîne berî biryarê çû xaniyek li vê derê xaniyek ji xwe re kirê kir ji bo ku hevjîn û kurê xwe bîne cem xwe û cejna Remezanê bi hev re derbas bikin. Lê ji ber wê biryarê ew jî nikare ne kurê xwe bîne ne jî hevjîna xwe bîne. Yani rewş bi vî awayî ye. Mesela edî Hewlêr, edî Başûrê Kurdistanê bûye cihekî wiha ku Kurdên me ji her çar beşên Kurdistanê lê hev dibînin. Biryareke bi vî rengî derkeve edî bi rastî problem e. Biryareke hikûmetê hemû amadekariyên wî ji bo kombûneke malbatî hilweşand. Emmar xelkê Dîmeşqa paytexta Sûriyê û eva saleke li Herêma Kurdistanê dimîne. Ev xanî li Hewlêrê bo mehekî kirê kiribû ji bo çend rojên xweş li gel hevjîn û kurê xwe derbas bike. Lê ji ber biryareke Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo ragirtina vîza bo helgirên pasaporta Sûrî, malbata wî ji balafirxaneya Dîmeşqê hate vegerandin. Min bêriya wan kiribû, lewma min vîza ji bo wan darxist û têkit birî. Piştre min ev xanî kirê kir û hemû tişt kirîn ji bo cejna Remezanê em bi hev re bikin û çend rojên xweş em bi hev re derbas bikin. Lê li balafirgeha. Şamî hatin rawestandin. Ne tenê hevjîna min, gelek malbatên din ji ber wê biryarê li balafirgehê hatine rawestandin. Nikarin werin Herêma Kurdistanê. Dengê kurê min li balafirgehê dihat min digiriya. Min ji dayika wîr got baş e zarok e û fêm nake. Hevjîna min got ma çawa ew nizane çi çêdibe û fêm nake. Ev çend roj in kurê min dibêje balafir, baba, kêk. Çarê Nîsana îsal Hikûmeta Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekî de ragirtina dana vîzê bo helgirên pasaporta Sûrî ragihand. Saleke Emar li Hewlêrê kar dike û malbata xwe nedîtiye. Dixwaze Hewlêr her bimîne, ew pira ku Sûriyan li hevdu kom dike. Hemû hevalên min bi taybet yên li Ewropa dimînin dema dixwazin malbatên xwe bibînin li Hewlêrê li hev kom dibin. Herêma Kurdistanê niha weke hêlînekê ye ji bo xelkê Sûriyê. Bi hêvî ne ku hikûmeta Herêma Kurdistanê asankariyan bike di babeta fîza de. Bi taybet ji bo malbatan dema li vir digihên hev wekû haleta min. Piraniya ew kesên ku ji parêzgehên navarast û beravên Sûriyê tên bi vîze derbasî Herêma Kurdistanê dibin û piraniya wan ciwan in, di nava xwaringeh û kargehan de kar dikin. Berî şerê Sûriyê piraniya welatan dergehê wan vekirî bûn li pêşiya helgirên pasaporta Sûrî. Lê piştî şerê Sûriyê sal li dûv salê ew bijarde li pêşiya wan kêm bû. Bi ragirtina vîza Herêma Kurdistanê bo helgirên pasaporta Sûrî êdî ew welatî pirsyar dikin ma êdî çi welat wê pêşwaziya wan bikin. Bi taybet ku ev çend sal e Herêma Kurdistanê penageheke aram bû ji bo wan kesan. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr. Civan Hec Yûsif, Serokê Rêkxistina Mahabad ya Mafên Mirovan li stûdyo mîvanê min e ku ji nêzik ve agadarî meseleya vîze û îqaman e. Kek Civan bi xêr hatî. Xêrindar be, spasiya we dikim. Her roj xelk bi me re dikevin pêwendî û 100% bi we re jî dikevin pêwendî. Yek ji pirsgirêka herî mezin ya xelkê lem şeml e. Yanî bi mehan li bendê dimînin ku qunsulî mew'idê. Lem şemil bide wan. Ewana wê çawa werin vê derê? Wê çawa werin herin muqabela xwe li Konsulê Almanya bikin wek nimûne? Wê çawa ji Rojava werin? Kak Dilbixwîn ew wek Rojava piçekî zehmetî hene tên yanî meselen mengek du meng sê meng dirêj dike û carna jê refz dikin li wîlayî ino bên vê muqabelê ewaya piçekî hesantir e bes meselen seranserî Sûrî natwanin di di me'berê re bên yanî meselen em bên xelkê Şamê natwanin di me'berê di di fişka bor bên yani ewana vîze icbarî wana û hinek hene ê xelkê min ê Rojava jî ana Serê xwe nema têşînin. Di metarê Şamê re dihatin bi vîza û dikirin îqame li ber mengek, du meng, sê meng heya salekê jî dirêj dike. Piştî muqabelê vîza tê dirêj dike yanî heya vîzê wan tê diçin. Fe dikin vîza di pişê dikin îqame ji bona mesrefa kêm dikin yanî. Ji bo neçin û neyên. Ne mengane nû bikin û ne herin û werin bi teyara jî û piçekî yanî zehmetî hene meselen ji em bêjin ji Ji Rojava herêmê Rojava herin Şam û bên yani piçekî zehmetî heye û mesrefek jî zêde ye. Bes ewana em bêjin piçekî karin îdare bi bes neferên xelkên hene mesela Hums û Hemayî û Heleb û Dîmeşqin ewana bû zehmetî ji wan re û ewana li konsulxana mesela em ewana lem şemil ziyatî 160 hezar mew'id hene. Yani malbatin wê bên muqabelê xwe bikin bo derkevin. Li konsulê li konsulên Hewlêrê. Li IOM a GA bo Almanyayê bo Holanda jî dirin hinek dirin Urdun hinek dirin mesela tê vê de dirin Îranê heseb yani ewana hene. Ew ew mewaîdê wana yani zêdirî 160 hezar carna du sala dirêj dike heya mewîdê yan ferek kitê. Ewro ew 160 hezar sekinandin û wê wan biguherin cîkî din Mesela em bên Misr, em bên dewletekî di di salê di jî intizar bikin. Yani bu müşkila mezin ji bo wê 160 hezar kêmtir bi zêdetir yani adet de bizabt nêzîkî 160 hezar malbat hene bendî li mişemla xwe ne. Baş ev ê helek ji wan re heye? Hela wêna divê yani serokatiya hikûmetê îdarakê bike wana re no mumkin e wek vîza bidin vana bi tiştekî Bi mew'id bi, bi bilêtê wan bi tiştekî Yani diyar mesela bikin naw Kak Civan, teqdîm kesê ku mesela kaxeta mew'ida li gel konsul em bêjin konsuliya Almanya. Belê. Mesela hevdîtina li wî li gel konsuliya Almanya heye. Eger wê jî nîşan bide dîsa vîze nadinê bibêjin ez ê ji Qamişlo yan ji Şamê yan ji Helebê werim ji bo biçim konsulî. Ana ewaya tune yani ewa ev ev em dibêjin wek em muqtereh dibêjin dibêjin mumkin e wilo îdare bibe bes hene mesele ne mesele lem şemil tenê yani ana Ewro hûn zan bê wez'ê Sûrî aborî çend zehmet e û ne kar û ne emel e neferin hene tên bes ji bo malbatê xwe xwedî dikin. Yanî bi sed du sed dolarî firê dikin bo wana ji bo xwedî bibin. Yanî xelkê Efrînê xelk naxwanin ji ji erda xwe derkevin û derkevin bên û ji xelkê re bihêlin. Zarokê xwe dişîn. Zarokê wana ji wan re kar dikin bi tenê tên. Yani îro mesela ew qerar dibê em bêjin gi aîle jî îdare bû bi neferî yani bi zigurtî li vê derê çêna bimînin. Ewaya yê veger ê ne ewana teedebê mesela Baş. xelkê Efrînê Hûn li bêjin. gel Wezareta Nemûne. Navxwe ya Kurdistanê qet ketine pêwendiyê? Walla em bi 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 hinkî nasr yani Aha. bêjin bes ewana jî heya ana nizanin bê çi dewabitê hîn diyar nebûne. Kata de biryara derketî îmzaya wezîr Li ser tune ya serokê dîwanê heye. Serokê dîwanê diktor. Wezareta navxwe heye. Lê hem li cihê îqaman hem li balafirxaneyan êdî İqame jî rawestandin ana îqame bes sinek hene ana ew ewro meselen neferekî dît ew fehsê xwîn hebû rawestandibûn ewro tewaw çêbû bi kar hat. Em nizanin bê çi tiştekî nû çêdibe inşallah xêr bi çêbibe yanî bes ew xelkê gil vê derê meselen bi tenê Dibê wala wana terhîl bikine wana gelekî wezê wana însanî kes terhîl bûye. Heyana nizam nebîstî na bes hatiye dersînor kirin. Na na ne me nebîstî inşallah nebî yani ji ber gelek hene yani metersiya wan hene li ser heya jiyana wana vegerin wê derê him di şer de him di eskeriya icbarî de yani. Baş e kek Civan. Meselen kesên ku vîza wergirtine hîn nehatine. Mesela berî berî yanî piştî çarê mehê berî çarê mehê vîza wergirtine çarê meha vê meh meha Nîsanê lê nehatine vîza wan îptal dibe. Ewana hemû îptal bûye. Vîza dişewite. Ana neferek heye li Libnanê doh min qise kir em karim bi nav bikim yani navî Nîçirvan Ebdoyî. Yani ewaya vîza wî na 26 Azarê derketiye. Û çû Libnanê muqabelekî hebû. Nehê mengê hat metarî, metarî got wela Hewlêr de derbas nake. Veger ana zêdirî 15 roa lê Libnanê jî nikare bimîne. Wê bime muxalif û men'e li ser wî çêdibe. Û tu zanî pê wez'ê Libnanê çi ye yanî. Ev ya neferek dibêjim. Lê Îmarat nefs şî. Na yek ji Îmarat bi pasaporta Sûriyê nikare were. Na na ji Dubayî nikare were. Na ew qerarê ew yanî. Aha. Baş e mesela gotiye di biryarê de Ewropa, Kanada û Amerîka. Avustralya mesela. Nimûne Avustralya mesela li ser pasaporta Sûrî îqama Avustralya hebe ew jî nikare were. Nikare bina. Yani îqama divê îqame bi îqama Ewropî bi yan îqama Kenedî bi ya Amerîkî bi bi pasaporta Sûrî re ça dibe. Baş e. Tiştekî din eger yek vîza Iraqê bistîne Ew çawa dibe? Vîza Iraqê her Bexdê karibe bê Kurdistanê mişkile nî bes vîza Iraqê bi zehmetî dirêj dike derdikeve û yani nerxê wê nabû hayê. Çi qasî û îqame yani teqrîben bes vîza dora 8 wereqa 8 dolar. 8 dolar. Tenê vîza. Îqame vîza û îqame dibi zêdirî 20 wereqa. Xelk berê yani ino piçekî herem rehmet hebû însaniyetê fe ewaya alîkar bû bi vî miletê milet dihat Ya miletin hene ew piçekî xerabî çêbûye û diçûn derbasî heremê ji dervî herema Kurdistanê dibûn. Ewana kontrolek jêr dibe ew pêwîst bibe. Kontrol ji metarî ji kar bibûn ji karê li ser sînor jî. Baş e, mesela min bihîst ku hinek xelkê Sûrî, Sûrî ne, ne Kurd in, li vê derê problem çêkirine, şer kirine. Erê ewana jî ew jî bûye sebeba wê yekê ku biryarek bi vî rengî were standin. Ez nizanim wilo wilo dibêjin ino belkî ewaya biryar jî ber ewaya bûbe ewro îşê wizaretî. Bes ez dibêm ewana ew neferî xerabiye bike ekîd ne hemû neferin ne hemû welat ne ew heremê vê derê kar dikin. Em bê heremê Dêrizorê yan bên Heleb hemû pîs in hemû xerabiye dikin na. Ew neferana kar kontrolê wan bike wana tesfîr bike. Yani ilacı wê dibi waya ne ji bona neferekî baş xerabî kesên ku îqamê wan hene kek ji van tên dirêjkirin ê piştî vê biryarê meselen îqama yekî hêl vê derê tê dirêjkirin îqama wê were dirêjkirin ew wek biryar hat sendin û pirs bû jî Şêx Kamil jî li îqamatî got min rawestandî bû yani alîkarî bi vê qerare navê çi ye wizaretê Bes yani ewro wa çêbû min neferin dîtin ewro çêbû yani temdîd îqame dirêj kirin nû kirin bes îca nizanim her kes hinek refiz hat îca çi waya li çi yani meselen hala wî neferî nerin em nizanim. Hela herî baş çi ye? Çareserî herî baş? A herî baş yani li matar kontrol bibin ew neferane bo şerîkatî şerîkatî wezaretî wan her neferek bizir dibe du milyonî dide şerîke zerara şerîketan divê ew ê de çi ye divê biryarê zerara şerîketa her neferek bi vîza tê vîza û îqame çêke yan vîza bi tenê bê bes ew diyar nebe li kê li kû derê daniştiye li herêmê mesela derketî li derve belkî mesela tehrîb dibe dirin qaçaxî dirin Îran dirin Tirkî min nizanin ew neferana her şerîke her neferek du milyon Geramet Geramet dide. Û bilak dibe şerîke. Wana zor pere danîn yani. Baş e. Mafê her şerîketekê çend vîze hene mehane? Mengane 400 in. Mehane her şerîketek dikare 400 vîze ew bike. Hel çi ye? Şeş menga 1400 in. Gelek e. Hel çi ye? Çareserî çi ye kek civan? Wala çareserî wek ez dibînim divê ew vîze vebin ji bo wek halatin yani belkî kontrol bi bêtir ew yani asê bikin. Bes kontrol bibi ji metar de. Yani mesela wekîlê şerîkata pasaporta wergirin wana li metar bo îqame ê îqame hatî îqame hatî ê piştî mengekê vegere pasaportî bidin û veger. Yani ewa û dirêjkirinî vîzeyî mengek di do sê jî ewa jî pişkî yani zehmetî xistibûnê bes baş yani mengek do sê neferin hene tên Du meng sê meng bes bendî dorê muqabelê bû sefer. Û meseleyê nexweşî jî hene. Meseleyê nexweşî Gelek kes ji bo ku xwe derman bikin têne vê derê Kurdistanê. Gelek spas hêvî dikim çareser bibe hêvî dikim. Ez bêjim yani wê guhertinên hebin li ser vê qerarê û inşallah em bi hêvînê bikin. Hêvî dikim. Gelek spas. Civan Hec Yusuf Serokê Rêkxistina Mahabad ya Mafên Mirovan mîvanê bûbû. Gelek spas kak Yusuf.